Merheba gel temaşevanên hêja, heval û hogirên ezîz. Hemî bi ser çav û seran re hatin, roja we bi xêr. Hêvîdar im ke me demekî xweş bi hev re derbas bikin û bi xêr hatin bernameya Kurdnameya Keremo. Kurdnameya Keremo li ser ekranê Netew TV dîsa li pêşberî we re, pêşberî we ye bi du hunermendên hêja, bi du hevalên ezîz û xoşewîst li pêşberî we ye. Îsmet Awaz, ser serê min, ser çavê min re hatî. Çavê te nêşe kekê Kerem mala te ava. Ya tu çavê min î. Te îşo me virê kirin mêvan. Ez gelek şad im. Bi rastî jî gelek şad im ku tu îro bûyî mêvanê min. Kek Merwan bû di sê bernameyan de tê û bi tembûra xwe, bi hestên xwe alîkariya hunermendan dike. Merwanê bira ser serê min re hatî. Spas dikim. Mala te ava be. Kekê Merwan ji alîkariyê pir hez dike. Kedkar e heyran. Kedkar e ji alîkariyê jî hez dike. Em demeka dirêj de ji hev nas dikin mala wî ava. Saet xweş. Tembûra wî jî xweş e û hevaltiya wî jî xweş e wisa bêjim. Rast e. Birayek wî heye kek Aledîn Armet kekê wî. Hevaltiya kek Eladîn ne xweş e. Na na hevaltiya kek Eladîn ne xweş e. Bira kek Eladîn pê nehise em jê re nabêjin. Bira pê bes e. Bi dizî tiştê re bi dizî kêfa min ji tiştê dizî re nayê. Bira pê bes e. Bira pê bes e. Ser serê min re hatin, ser çavê min re hatin. Gelê temaşevanên hêja keke Îsmet, Îsmet Awaz ji Êlihê ye. Ji bajarê Batmanê an ji bajarê Êlihê ye û Tiştê ku ez dizanim dibe ku ez şaş bim. Heke ez şaş bim tu dikarî bêjî sê berhemên te ne, sê albumên te yên ku derketine ku ez dizanim hene. Keke Îsmaîl sala 1974 an da li Batmanê hatiye dinê. Li herêmê jî gelek ew bernameyên govend û dîlan û dawetan gelek gelek salan dike. Bi taybetî di salên notî de heta salên du hezarî gelek xebatên wisa dikir. Di van salên dawî de li Stenbolê di nava xebatên dezgehên çand û hunerî yên kurdî de jî wek Navenda Çanda Lotus, Navenda Çanda Medê de jî em demek dirêj bi hev re xebitîn yê ku kekê Îsmet kiriye. Berhema te yekemîn, a duyemîn û ya sêyemîn jî te dîsa stranên govendê amade kiribûne wisa? Ya sêyemîn tamamen stranê govendê bû. Ya yekemîn û ya duyemîn hinek silov jî tê de hebûn. Hinekî bi rastî hinek daha weke çawa ji te re bêjim. Ya yekemîn tamamen amator çêbû zaten ew ya hinek serî da. Gelek xweş bû. Xweş bû jî hema hinekî amator çêbû. Ya duyemîn tamamen hinekî bi karê daha çawa bêjim. Profesyoneltir, baştir. Profesyonel û baştir hinek jî bi silov. Stranê her çiqas stranê nû tê de hebin jî bi hinek tarzê aliyê me hinekê me ew kir. Ya sêyemîn temamen govend. Bi tevahî bernama berhema te ya sêyemîn, albuma te ya sêyemîn bi tevahî govend, bi stranên govend û dîlanên bû ne wisa? Bi rastî me temamen nedixwast wisa çi be ama mixabin artık tev kar bûye ser ê govendê. Ne wisa? Yanî kesê ku nizane bi mîkrafonê bigire tu lê diranî her rol bernama bû. Me jî got çika em vî karê wisa Em jî biceribînin. Em jî çika em wisa em çê bikin. Gelek gelek baş e yekek Îsmet. Min berhema te ya yekemîn de jî dema danasîna şeva te de ez li nava te û mêvanê te bûm. A duyemîn de jî her wisa. Me li Batmanê, li Stenbolê û li gelek deveran jî konseran çêkir ji bo berhema te, ji bo albuma te. Bi rastî ew e. Ez dikarim bêjim di nava miletê de, di nava gel de jî gelek gelek hate hizkirin ji ber ku di dema wan konseran de Diyar bû ku salon qet nevale, diyar bû ji aliyê hizkiriyên te ve jî. Ew e gelek gelek muhîm e bi rastî. Bi rastî ya ewilî 2011 de me çêkir. Me çiqa çêkir mixabin hinek soxaxa çixma yasaxî hebû. Ne weke koronayê jî ji ber awakî dinê soxaxa çixma yasaxî hebû hinek tiştê ne baş hebûn. Ji ber wî jî dîsa Dîsa salon tije bû, cî salon la tine bû, mala wan ava dîsa her kes hatin. Ya 2017 ku me çêkir, inca şerekî daha dijwar çêbû. Li Batmanê bi taybetî li Batmanê herê wala. Inca a Batmanê daha ferqlî bû, a virê jî eynî wisa bû, kes newêrû ji malê derketa. Li Îstanbulê te dî ew komkujîka mezin çêbû li ber sahîlê. Ji ber wî kes newêrû cîkî toplî ku sa rûniştina ji ber wî kes newêrû jî dîsa Di salonê de salon tije bû, cî tune bû. Cî tune bû, mala wan ava dîsa hatin. Ji hunermenda jî ji temaşevanan jî mala wan ava gelek gelek. Ji delalî û bedewîtî û başbûna te yekek û di çavê min î. Ê wela endî viya nizanim dê. Ka ji me re stranekî bêje. Ew viya nizanim başbûna me ye, başbûna kesa ye ez viya nizanim. Mirov qedir dide xwe. Te qedir daye xwe loma te bi tenê nehiştine. Ê bi rastî ew rast e. Gere meriv ewilî qedir bide xwe ku meriv qedir bide xwe meriv bide Cînarê xwe jî cînarê xwe merivê de gundiyê xwe merivên dî hêdî hêdî ez di vir de dixwazim çikî bêjim hêja mêstan bêjin. Yek divê min xwandiye na divê tu navî meriv navî meriv kurê bavî jê re dibêje ew jî çixa çi divê tu navî meriv ew jî çi dive walî li cîkî dive walî rojkî ji fêlê xwe re divê herin filan kes şivan e li filan gundî herin wî bînin werin tê ser ew ke divê bavê te gotiye navê meriv navê meriv. Ez bûm walî. Wa ez bûme walî. Law divê dîsa tu nebûyî meriv te xwend nebûyî meriv. Ja ji ber wî gere serî de meriv ewlî meriv be. Wisa ye. Meriv gere meriv be ez vî dewam lê dibêjim gere meriv meriv be. Yanî kê rakiriya mîkrafonê bûye ez hunermend im û Bûye wê çê nabe ne? Weka gavanê me her sê meha carekî dihat goz meaş qayît nem dev jê berda çi. Weka bi rastî hunermendî wisa bûye. Saet xweş. Kerem ji me re stranekî bêje keko. Bira Merwanê bira lê xet jî bêje. Belê. Newal bi dare bilê meyrê meyremê Çolya bi dare li erdikê rûmenê Gur hat bi xare bilê meyrê meyremê Gur hat bi xare li erdikê rûmenê Çavê gurkare bilê meyrê meyremê Çavê gurkare li erdikê rûmenê Şîva gurkare bilê meyrê meyremê Şîva gurkare li erdikê rûmenê. Newal bibîye bilê meyrê û meyremê Çolya bibîye li erdikê rûmenê Gur hatê dîye bilê meyrê û meyremê Gur hatê dîye li erdikê rûmenê Şîva gurmîye bilê meyrê û meyremê Şîva gurmîye li erdikê rûmenê. Newal bi gezeb lê meyrê û meyremê Çolya bi gezeb erdikê rûmenê Gur hat bi lezeb lê meyrê û meyremê Gur hat bi lezel erdikê rûmenê Şîva gurpazeb lê meyrê û meyremê Şîva gurpazel erdikê rûmenê. Çavê min î ha. Bijî, saeta te xweş Kek Îsmet. Stranekî gelêrî ye, gelek caran gelek di albûman de di berheman de hatiye xwendin, stranekî gelekî xweş e. Bi rastî em hêja zarok bûn. Rehmetiyê bavê min û daweta ku min lê hev destê hev digirtin û digotin inca ev stran ne wisa bi tembûrê ku meriv çiqa weka divên ya qoro qoro ya Yekî digot ê jî lê vedigerandin ne wisa. Yekî digot inca daweta jî tewal pay hev ku dagiran ew di serê me de maye hem ew germayiya wan û hem Ew zemanê berê ku tev bi hev re rastî hebû, ji dil û can digotin. Çi çandekî xweş bû ne wisa? Çand. Em ê hê zaf jî bigerin. Yek birçî bûna, cînarî wî birçî bûna ê dinê têr nedigeriya. Ma mixabin wisa bû li gunda kesekî ev divên ya teknolojî tune bû, ev tiştê ew tune bûn. Her kes ji komşiyê xwe sorumlî bû, ji gundê xwe sorumlî bû. Dernedikete gund, sadece di zikê mala xwe de sorumlî bû. Îndî derket li cînarê xwe ku ew birçî ba û cînarê wî birçî ba û neçû soruna ew kê. Îro tu lê diranî her kes her kes bûye ezan e, her kes bûye e, her kes divê ez. Tedî ez dîsa jî carna diçime civatê gunda bi rastî ez dîsa diçim tedî yekî Ji xwe şerm dike, ji xwe ber xwe ketiye, ji xwe re zane seqalê wî heye û gelek gelek jî xweş e, xweş jî xeber dide. Tedî xeber da, xeber da rast jî xeber dide, rast jî xeber dide. Tedî yekî rakir telefonê çiqa jî ew rast xeber dide tedî lê re nê divê ya wala Google de böyle yazmıyor. Ya Google de böyle yazmıyor. Google. Yanî ji wî ji wî zilam bawer nake ji Googleê bawer dike. Yanî mixabin wisa bûye îro genc ketine pêşiya. Ew çand, ew Civat xera kirine bi rastî. Ew civat, ew civat pir zêde nema bi rastî jî ji ber ku îdî wekî te got teknolojî hate guhartin yanî milet ji gund derket ber bi bajêr. Saygî nema bi rastî. Saygî nema. Mixabin wisa ne. Lê ew tişt ew bimire. Saygî Me behsa saygî kir, saygî bi çi awayî û saygî rojkî te dî motor hê nû derketibûn li welat. Yek motor kî dikire tîne ba divê baba min motor kirî ne hewcînî tu bi heywana cotkî bi hespa cotkî tu yê çaxê bi hespa cot kirin bewka cot kirin divê min motor kirî law divê te vê te vê kiriye divê eh divê baba min dê îşê xwe bi vê bibînin divê çawa divê law ev deqekî li ber derê min nasekine divê çima divê tekelê piçûk li pêşiya ê pêşin sibê tê jî bidî pêşiya min ji ber wî divê vefiroşe inca lazim e ew wek nemaye ew saygî nemaye. Di civakiyê de ew saygî nemaye û ew topluma ku ew ê ewlî ku şev bêrgek bata şev bêrgekî bikira dikaribû gund hemî dihat kesekî weka te ku bata gundekî ew gund hemî heta şefeqê li wî godarê dikirin. Saygîkî hebû, sevgîkî hebû. Mixabin vêga ew sevgî nemaye. Vêga yekî kekê Nûranî li vir e. Bi seda stranên Nûranî hene. Îro kes wekî Nûranî nas nake. Çima? Bela ku rast e û bela stranî nas ke. Ama hinek kesên din hene hay hê dibêjin tu dibînî. Lê neymiş tu Bi milyonan hatiye Tıklama wî heye. Ya çima tıklama wî heye? Bela ku çok affedersin soytarî ye tıklama wî heye. Estağfurullah. Tu zanî kek Îsmet. Ez çima ji te hez dikim te dizanî? Ew herbî bûn dibêjin ya. Tu ew î. Çi hebe ew e. Qalibê te ye. Sehda te xweş. Bela xwe li kesî nexe. Îro di bernameya Kurdnameyê de bela xwe li kesî nexe. Nega Kekê Kerem tu zanî ez ti car jî bela xwe li kesî nakim. Ew nêm bela xwe li min nexe. Ser serê min. Ez sekinandî me hetanî nêm bela xwe li min nexin ez qariş nabim. Sehda te xweş be. Gava ku me re sekinandî wê yek ji bi ser me re dawere min dive bêxîretî kir. Merî mecbûr e bersiv jî bide. Gere bersiv bide yanî. Tu çavê min î kekî Hinekî dive bêxîretî yanî. Sehda te xweş be. Bêxîretî jî ne tişkî baş e. Na na rast e. Eynî wisa ye. Te ji me re çi hezir kiriye straneke din? Eyole me çi hezir kiriye? Çi bêjin? Xwedê tu çi bêjî tu xweş dibêjî. Tu çi bêjî tu xweş dibêjî. Straneke kekê Nûranî ye me basa wî kir. Hey saet xweş. Tu gelekî baş dikî. Em ê strana kekê Strana Seydayê Nûranî ji me re bêje. Seydayê Nûranî gelek caran bûye mêvanê bernameya min ê Kurdnameyê. Mala wî ava be. Bi rastî kekê Nûranî weka ku me got yanî qelema wî tûj e ji dil yas dike û xweşik jî yas dike mala wî ava weka ku me got yanî ji ber ku xwe nas dike û ji ber ku Ber xwe dikeve hinekî wisa çawa ji te re bêjim guhar ne di guhê wî de ye. Şalî wî neqetandiye ji ber wî jî hinekî pêş de naçe. Kurdê orjînal e. Kurd jî orjînal e. Kurdê orjînal e. Kurdê resen e. Saet xweş. Te were. Tu tam nemaye li van derayê li mirovatiyê rabûye xelayê. Dixwazim biçim ez ji vê dinê lê di dost li serê min bûne belayê. Dixwazim biçim ez ji vê dinê lê di dost li serê min bûne belayê. Durim ji her derî durim Ser fena dilê xwe da difurim Destêm ketine ser çokê min Weka birîndarê rim û şûrim. Destêm ketine ser çokê min Weka birîndarê rim û şûrim. Welat ji boy te ez dihnûrim Mazê sebrayê xwe bi kê bînim Her dem li te şîn û şahî Çi bikim dûrim ez nabînim. Her dem li te şîn û şayî Çi bikim dûrim ez nabînim Dûrim ji her derî dûrim. Ser kela dilê xwe da difûrim Destêm ketine ser çokê min Weka birîndarê rim û şûrim. Destêm ketine ser çokê min Weka birîndarê rim û şûrim. Mamoste bibirîne. Saeta te xweş. Bibirîne. Qeteka din jî heye aslinde hinekî ku kekê Mervan jî me bi hev re xebat nekiribû. Ew tembûr lê nexist. Qeteka din jî heye me wî nego bira kekê Nûranî. Berdewam ke. He. Xeyr berdewam ke. Ku di bîra te de be disa berdewam. Bîra min daye de. Tamam. Dîsa eynî wisa berdewam ke. Em ê navberê bibexşe. He keseriz, parçalarız. Careke din. Eyn benda xwe ya duyemîn dîsa berdewam bike. Ya duyemîn ya sêyemîn? Na na a dawî îşte. Hinekî ew bike wisa. Dengê vê dengê de ku dibikevî. Sifre ver sifre çerve. Ya qitanê nayê bîra min ya. Musa nîtine vat. Mamosta qitanê çi bû ya? Kir bi dostan. Tamam. Ya din? Belê. Saat xweş. Yek, do. Sifre parve kir dostanî. Nan û xweya ji dil û canî hin kes xwazin korî kirin hin divên camêr bû nûranî hin kes tanên korî kirin Hin divê camêr bû nûranî. Saet xweş. Saet xweş. Mala we ava, dest û dilê we, dilê we sax be. Bi rastî kekê Nûranî vê Stran gelek xweş. Stran gelek xweş dûr im belê. Deng û dilê wî sax be. Mala we ava, saeta we xweş be. Kekê Îsmet. Xebatek nû heye, berhemek nû, tiştekî nû di destê te de heye niha? Bi rastî kekê Kerem em hîç nedisekinin vala ka me got ji ber vêga karek tune, tişkî tune ye û rewş rewş çiqa çi ber nexweşiyê ve diçe. Karê stranê nû hene jî bi rastî xebateka min nû ye yani ba cîkî me daye nêzî ew kêmayê nêzî qelîbê me çêkin. Ew olay wisa çêbûn me wê jî da sekinandinê û îndî em bêjin em ê îndî berhem çêkin ji xwe berhem. Êdî tune yanî ew mija ew hate guhertin bêjin sîstema wî hate guhertin yeko yeko belê belê. Hebo me yeko yeko çêkin ji ber ku yeko yeko me jî li gorî xwe li gorî Ne civak çi bide nîşan dan sîstem êdî dinya bûye wî wî rengî yanî bi rastî jî. Li gorî sîstema vêga me jî hêdî hêdî Ka min serî de got bûye ku hunermend tev girêdayî govend û dîlanê bûne. Bûye karê dawete yanî ku dawet tune be hunermend jî nikare ji alî aboriyê ve Xwe ser piya bêle wisa ne wisa ne. Tu çiqa jî stranê slow çêkî çiqa jî tu dengbêjî çêkî min dixwast vêga her govend her dawetek her bernamekî ku em biçûna di serî de çend heb stranê slow çend heb stranê Dengbêjî bi hatina gotinê ji ber xatirê ku dengbêjî nehate andakirinê, ji ber xatirê ku ew silov nehat. Îro kesekî ku silova dibêje tu lê diranî li mala xwe rûniştiye, kesê ku haylê hoylê dibêje hero hero min serî de vê kelîmê got. Min dixwast ku hinekî jî dengbêjî bihata gotin. Mesela her bernamekî ku tu diçû serî de weka nîv saetî weka 40 deqeyî karê hinekî jî dengbêjî, hinekî Yanî wê ew ka bav û kalê me. Ku ew çand jî ji mirinê xilas bû. Yanî tu lê diranî tu diçî daweta tu hinek daweta tu teyî ew tu dengbêjikî dibêjî tu dî kevnka wî destê wî ye tu çi dikî? Hewa dibe dahatê lo. Ew ka bisine stran biqede stran biqede te dî careka ne dibe ya deviya nizane bêje wî nê nê hewa. Helkî nizane ku wê kulturê hinda dike. Rast. Kelîmeka te herî cîdayî daye tu dibêjî ya bi kurdî nan bixwin bi kurdî av bixwin bi kurdî wa bikin kurdî wa bikin. Yanî tu straneka dengbêjî dibêjî te dî kevnik hejand serê govendê de. Erê ka bisene deqekî. Deqekî bisene ew batalî gurm û gurm û gurm ne tiştek ji dilê diranî çima careka nê divê ya filan kesê neynin ya de filan kesê dengbêjî dibêje. Ya divê dengbêjî dawet cî yek e. Kê Merwan diçe dawete carna dibîne çawa. Yani divê çima divê dengbêjî dibêjî ya divê o zaman hera divê nav kurê bêje. Ya kurê bêje virê jî bêje. Zarokê te li vir e, pîreka te li vir e, birav topilin vî tiştên danek. Rast e. Mala te ava be. Baş e kek Îsmet. Ji me re yek du stranên li dû hevdû wekî stranên gelêrî dîsa ê ku ji mirinê hatine xelas wekî her holê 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 nêzî we ye ne wisa? Wekî her holê wek Bi rastî holê nêzî me nozî hêl gelek nêzî me ye holê de. Strana her holê holê piriya ku min goya kirin popûlerindî pirî ku li ber ew kirin piriya ma kî rabû bi tarzekî xwand. Dilê direnî stran altı sekiz ke lirini tinin iki dört lirini iki dört ke altı sekize uzun havaya artık lirini daveta da dibêje yani artık stran ji ber ku hemî Tiştekî tevlî hev ye dejenere mixabin mixabin wisa ne tu li gor ewa xwe yek du stranên wisa li du hevdu ji me re bibêje û em ê xatir bixwazin ji mêvanê xwe. Xwazim straneke farqîniye ye Newal çi tiriyê rezê min spî ye. Eylo ha rezo rezo ey saeta te xweş. Ez vê hinekî bêjim. Gelek baş e. Ku min saedat te heve tabî tu jî farqînî. Ba çiqas kêfxweş dibim. Ba çiqas kêfxweş dibim. Tu jî farqînî. Kê merhaba. Stranên farqînî gelek hez dikim. Lo rezo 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 naçime kolana reza Lo rezo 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 naçime kolana reza Lo rezo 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 naçime kolana reza Lo rezo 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 herne kolana reza Tiriyê rezêm spî ye naçim kolana reza Kolana rez hêdî ye em herne kolana reza Tiriyê rezêm spî ye naçime kolana reza Kolana rez hêdî ye em herne kolana reza Lo rezo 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 naçime kolana reza. Lo rezo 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 em herine kolana reza Lo rezo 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 herin kolana reza Tiriyê rezê min reş e naçime kolana reza Kolana rez çi xweş em herne kolana reza Tiriyê rezê min reş e naçime kolana reza Kolana rez çi xweş em herne kolana reza Lo rezo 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 naçime kolana reza Lo rezo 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 em herne kolana reza. Her holê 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 hola min hola min her holê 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 zeriyê ber mala min her holê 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 hola min hola min her holê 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 zeriyê ber mala min. Holam yeka kenike, hola min hola min rindam yeka kenike, zeryal ber mala min xul govendê kel dike, hola min hola min xul govendê kel dike, zeryal ber mala min her holê holê holê, hola min hola min her holê holê holê, zeryal ber mala min. Çavê min î kek Îsmet. Îsmet Awaz ser serê min, ser çavê min rahatî. Rastî wan stranê ana gere tim û tim neqedin. Yanî ez kêmayî serî de ser xwe de dibînim. Straneka gere sîra bi sîra te dî belkî vê strana ew ka min dawiyê de min xwendiye. Ka ku min got yanî her kes qelavtiye tarzekî û her kes bi çi awayî. Divê ez ê bi çi awayî bavê ji mesela sosyal medyayê bi çi awayî wê zêde were tixlamişkirinê. Yanî kes nabêje ked û emeka vî. 100% rast e. Ked û emeka vî. Me gavanê me behsa mamoste Nûranî kir. Yanî wextê ku vê stranê van strana yaz dike bi çi ked û emekê rast emekê yaz dike. Pirtûkana gava dertên ked û emeka herî herî mezin tê de heye. Gava travê vê ked û emekê bi vî cîkî dinê da pir pir eyb çi dibe. Rastî jî wisa ne. Divê nête nêne dejenere kin û divê mirov li keda hevdu emeka hevdu jî rêz bigire xwedî derkeve. Belê. Kek Îsmet, te şeref da bernameya Kurdnameyê, te şeref da Netew TV, ser serê min, ser çavên Riya te vekiriye. Kekê Kerem ez vî jî dixwazim bêjim her gav jî ez bawerim riya te vekiriye. Çavê min ê. Çimkî te sebra te nayê ciyê xwe de nasekinî. Dewamlî te dixwazî tiştekî bikî û ser zimanê kurdî jî û li ser Televîzyon li her her demê de her karî de te heta tiştê ku heta me te nas kir te tiştê şaşî nekiriye. Spas dikim. Mala te ava. Bawerim tu nakî jî. Spas. Bi rastî televîzyonê gelek gelek aliyê aboriyê de di aliyê wekî de jî tu bi xwe jî zanî ku zehf zehf jî gazî me kirin me me got me şeref danî cîkî me malê dinyayê jî danî cîkî me got bira şeref e ne malê dinyayê be. Wisa ye te qenc kiriye. Ji ber wî gereka dewamli serê me re bilind be. Wisa ye. Wisa ye. Te şeref da bernameya min. Ser serê min, ser çavê min hat. Zor spas. Merwanê bira, mala te ji hezar car ava. Te gelek caran li gelek li aliyê gelek hunermendan di vê bernameyê de te alîkariya min kiriye. Mala te ava be. Ser serê min, ser çavê min hat. Gelê temaşevanên hêja, bixabin em careke dê hatin dawiya bernameya xwe ya Kurdnameyê. Bernameya Kurdnameya Keremo vê hefteyê jî li vê derê qediya mêvanê min Kek Îsmet Awaz bû û bi tembûra xwe jî Kekê Merwan mêvanê min bû. Mala wan her diya jî ava be. Heta hefteyeke din di bernameyeke din de ez dibêjim bimînin di xêr û xweşiyê de lê wekî ku di hemû bernameyê xwe de dibêjim bi kurdî bixwin, bi kurdî vexwin, bi kurdî rabin, bi kurdî rûnên, bi kurdî herin, bi kurdî werin, bi kurdî bixweynin, bi kurdî binivîsînin lê herî ya girîng jî bi kurdî bikenin. Di vir de me çikî bêjin kekê. Kerem ke. Ez dixwazim tu straneke wisa çekî bi kurdî te çawa sere. Bi kurdî. Belê belê bi kurdî vexwin, bi kurdî razên, bi kurdî rûnên, bi kurdî rabin. Ez stranek çêkim tu jî bixweyne. He dive. Tamam ser her du çavan. Bi kurdî bikenin. Dema we xweş bimînin. Xêr û xweşiyê be. Roj baş.